Ez Mistefa Serdar Mistefa Avihî, akinciyê nahiya Batîfa me, jiyê min jî 16 sal e û ez qutabiyê qutabxana amadeyiya Batîfa ya Kuran im. Her ji biçîkatiya xwe min hes li ser dirustkirina kerest û amîrên elektronî bî. Vica ji ber hindê min biryar da ku ez robotekî çê bikim. Belê ji ber nebîna kerestên pêdivî bi mixabinî ve min neşiya bigihem wê hêviya dirust ewa min bi xwe deynek. Vica ji ber hindê hêviya min ew e ku harîkarî bo me bê kirinê. Bi rastî eger tişt bo me hebin û kerest û amîrên pêdivî hebin, belkî em bişên çêtirê ji vî robotî dirust bikîn. Li destpêkê wextî min vê vî robotî çêkim min hizira xwe de wisa deyna ku ez bişim robotî çêkim dirêjahiya mîtrekê û firehiya mîtr û nîva ku bişêtin malê bi ve malê paqij bikin. Belê ji ber nebîna kerestên pêdivî min neşiya bigihim hêviya xwe. Vêca eger nûke kerestên pêdivî bo min hebin ez dê şêm çêkim mîtr û nîva heta firehî mîtr û nîva dirêjahî mîtrekê ku malê paqij bike. Min her kerestek û amîrek min ji cihekî înan. Vêca pişt bi rastî min zehmeteke mezin jî pê vedî ku pitirê ji 10 rojan ez mame pê ve heta ku li dumahiyê min dirist kir. Armanca min ji dirustkirina evî robotî ew e ku xelkek û alemek bizanin em Kurd jî şên robota dirust bikîn. Vêca daxwaza me ew e ku eger harîkarî bo me bêt kirinê bi rastî dê pitirê pêşkeftinê tê de êxînê. Çunkî nûke ya berbelav ku li welatên biyanî ku dişên robota dirust bikin ku bo emeliyatê bên bikar înanê û cihê nûjdarekê bi rastî ev hêj cihê ser sûrmanê ye.